Îro serê sala Kurdên Êzîdî ye. Cejna serê sala Kurdên me yên Êzîdî yek ji pîroztirîn cejnên ola Êzîdî ye. Li gorî salnameya Rojhilatî ev cejn dikeve çarşema yekem ya meha Nîsanê. Ev salname 13 rojan li pey salnameya zayînî ye. Ji ber vê yekê ev cejn her tim dikeve nava meha Nîsana zayînî. Li gorî baweriya Kurdên me yên Êzîdî di vê rojê de afirandina gerdûnê temam bûye û jiyan hatiye ser rûyê erdê. Herwiha ew di wê baweriyê de ne ku Tawusê Melek anku serokê melayîketan di vê rojê de daketiye ser rûyê erdê ji bo ku xêr, bereket û bedewiyê belav bike. Lewma ev cejn nîşana vejîna xwezayê û destpêka sala nû ye. Yek ji rêûresmên cejnê kelandin û rengkirina hêkan e bi rengên geş ku sembola rengên biharê û pirrengiya jiyanê ye. Herwiha şêweyê hêkê û kelandina wê jî sembola şêweyê erdê û meyîn anku hişkaniya wê ye ku berê weke ava şil bû. Di vê rojê de gula Nîsanê ku guleke sor e û di biharê de şîn dibe tê komkirin û li gel kulîlkan yê qalkên hêkên rengkirî bi hevîr yan jî bi heriyê bi deriyê malan ve tê daliqandin weke pêşwaziyekê ye ji bo hatina serê salê û anîna xêr û bereketê û herwisa dûrketina şer û nexweşiyê ji bo malê. Li Perestgeha Pîroza Laleşê bi hejmara rojên salê 365 Fetîl bi zeyta zeytûnê ya darên zeytûnê yên nav Laleşê têne pêxistin. Rêûresmên taybet bi vê mehê hene. Kurdên Êzîdî di dirêjiya meha Nîsanê de şahiyên hevjîniyê darnaxin ji ber ku wê baweriyeke wan heye ku meha Nîsanê bi xwe bûka salê ye, nabe kes di bedewiya wê de hevjîniyê pêk bîne. Her wiha di vê rojê de cotkirina erdê jî qedexe ye ku Ew jî ji bo vê yekê ye ku xweza anku sirûşt bêyî destwerdana mirov veje û geş bibe. Di destpêka roja cejnê de xelk serdana goristanan dikin ji bo bîranîna koçkiriyên xwe û beşdarîkirina şahiyên xwe li gel wan. Paşê cejn û şahî di nava xelkê de dest pê dibe. Ew gula sor a ku di vê mehê de şîn dibe yek ji girîngtirîn sembolên cejnê ye ji ber ku Êzîdî bawer dikin ku yekemîn giyax bûye li ser erdê şîn bûye piştî ku erd ji rewşa şilatiyê veguheriye bo rewşa hişkaniyê û erd çêbûye. Hewra cotkar serdana zeviyên xwe dikin, qalikên hêkan tê de belav dikin ta ku berhemên wan baş û bi bereket bin weke spasdarî ji bo Xwedê li ser wan nêmetên ku daye wan.